Karê Rihê Pîroz. Gava ku em rastiya Încîlê bi kafiran re parve dikin, divê em xwe biparêzin Ruhê Pîroz da ku ew bikaribin peyama xilasiyê qebûl bikin. Me berê di Mizgîniya Yohena de got ku Îsa soz da şandiyan ku Ruhê rastiyê wê bê û wan ber bi rastiyê ve rêber bike û ew ê li ser wan hemû tiştên ku Îsa hînî wan kir bifikire û ew ê bi gelek peyxaman li ser rastiyê ku di şiklê peymana nû de jî ji me re hat. Û em jî dizanin ku soza Ruhê Pîroz her çend ew sozek ji şandiyan re bû ku ew bikaribin peymana nû bi rengekî pêhempa binivîsin. Lê em dizanin ku Ruhê Pîroz di nav her yekê ji me re rûdine. Alîkariya me dike ku em mizgîniya Îsa Mesîh ji kesên din re ragihînin. Lê kê garantiya encam û guhertina jiyana mirov dide? Karê Ruhê Pîroz e û ew xebatekî berdewam e ku 10,000 sal û heta îro neweste û em di Yuhenna 16 ayet 6 de li ser rola Ruhê Pîroz de nebawerin re dixwînin. Di derbarê şermezekirinê Ruhê Pîroz de û dema ku ew werê di wê ewê de derheqê guneh, rastiyê û derazkirinê de dinê bide bendegekirinê Îsa li vir behsa rola Ruhê Pîroz a li hember kesên ku nehatine xilaskirin dike. Pêşî ew behsa ku ji ber guneh va hatiye hilbirandin, Ruhê Pîroz dilê kafîran vedike û gunehê bêbaweriyê bibînin. Mizgîniya Yuhenna ji bo ku mirov bawer bikin ku Îsa Mesîh e hatiye nivîsandin. Lê kî bi wan bawer dike? Ruhê Xwedê. Îsa dibêje ku Ruhê Pîroz wê wan mecbûr bike ku gunehê nebaweriya wî bikin. Ji bo gunehên ji ber ku baweriyê bi min naynin, dimîne dema ku em mizgîniya radigihînin û li ser vê yekê diaxivin ku her kesî guneh kiriye û kêmasî kiriye ew rûmeta Xwedê ne, Ruhê Pîroz tenê dikare çavên mirovan veke ku ew hewcedarê xilaskarik in û ew gunehkar in. Tiştek din, Îsa bi razîbûna xwe li ser sûcdarkirina rastdariyê ya Ruhê Pîroz dipeyive. Ruhê Pîroz hişê kafiran vedike ga do em Fêm bikin ku razdariya wan a kesanê nikare wan ber bî pîvanên Xwedê ve bibe. Yek ji hêliyên şeytan yên mezin ew e ku ew hewl bide mirovan bide bawerkirin ku ew dikarin bi hewldanên xwe bigihînin bihûştê. Rihê Pîroz ew e ku çavên wan vedike ku ew bi kerema xwe bi baweriyê xilas dibin. Û em dixwînin ku Rihê Pîroz li razdariyê hilhat ji bo rastiyê ji ber ku ez diçim cem bav û hûn ê êdî min nabînin. Yê ku bûye sedem ku dinya ji guneh û razdariyê tobe bike kî ye? Rihê Pîroz yê ku bi destê me dixebite çû. Pêdivîya sêyemîn, Îsa li ser daraziyê dipeyive. Rihê Pîroz eşkere dike ku encama şopandina Şeytan li şûna Mesîh dedbariyek diyar e. Rihê Pîroz ew e ku ji me re eşkere dike ku heqe em wî bawer nekin û wî red nekin. Ew ê di Daraziya da be di Încîlê de hatiye nivîsîn û çawa ku ji mirovan re hatiye tayînkirin ku carek bimirin û piştî wê jî daraziya Îsa got ku Ruhê Pîroz ji darazî tobe kir. Ji bo darazî kirîn ji ber ku serokê vê dînê hatine darazîkirin. Tekçûna şeytan bi hêza Ruhê Pîroz mumkin e, yê ku bi destê şandiyan dixebitî û îro jî bi destê me dixebite, ev hêza Ruhê Pîroz e. Û Îsa berî hilkişiya xwe ya kin li ser vê yekê li şandiyan difikirî, ew li çiyê derveyê Oreşelîmê bûn, wan wê demê di karên şandiyan yek û şeş da pirsek jî pirsîn. Dema ku ew ji viyan ji wî pirs kirin û gotin. Ya Xudan, ma tu yê di vê demê de serweriya Îsraîlê vegerîne û bide wan? Heya vê gavê ew hîn jî fêm nakin tevî ku Îsa li ber hilkişîna jorîn bû û Îsa li vir rastiyê eşkere dike. Lê belê wî ji wan re got, Zanîna wextên an jî demên ku bavo kiriye bin raydariya xwe, ne aîdê we ye, lê dema Ruhê Pîroz dakeve ser we, hûn ê qudretê bigirin, hûn ê li Oreşîlimê û li hemû wan ji Hûstanê, li Sameriyê û li çar hawîr dorê dinê bibin şahidiyê min. Wî soz da wan ku hêza wî dî wan de be û hêza ku ew behs dikir hêzekî pir bi hempa bû, hêza Hucriya wan dikare gelek keremetan bike û ev hêz Xwedayê ku ew da şandiyan û bi awayekî pir ji hereng xuya bû ku em ê li derî din bibînin. Hêza yekîtiyê ya ku ji hezkirina di laşê Îsa de tê. Îsa ji bo me dua kir ku ew hemû bidin yek çawa ku te bi min re yî û ez bi te re, da ku ew jî me re bibin yek. Çima? Ji bo ku dinya bawer bike ku te ez şandime. Em ê carek din li ser vê mijarê bixapin. Pirsa me ya ji bo raman û serîlandinê karê pîroz. Çawa tê xwestin ku bandorê li awayê danûstandina me ya bi nebawerên re bike, di we'z hinkirin û şahîdiya kesanî. Piştî ku Pawlos bi Sîlas û Tîmotayos re li vir bû, wan mizgîn belav dikirin, em dixwînin ku Pawlos ji Selanîkan re çi nivîsî, em bersîva wî ji wan dixwînin û ew li ser hêza Ruhê Pîroz dipeyive. Birayên min yê Xwedayê ji wan re hez dike. Em dizanin ku wî we bijartiye. Ji ber mizgîniyê ku em belav dikin, ji we re ne hew bi gotinan bi qudretê ve, bi Ruhê Pîroz ve û bi ewlebûnekî mezin ve gihîştî we Ruhê Pîroz hêz da qasîdên ku mucîziyan bikin û ev yek îro ji bo me derbas dibe. Ji ber ku Xwedê dixwaze hêza xwe bi Ruhê Pîroz di jiyana me de û di hezkirina me ya ji hev re nîşan bide. Ya ku me wek şagirtên Mesîh xuya dike ev e, da ku di navbera me de hezkirin û yekîtî hebe û ev e ku di mirovan dike û bawer ku Îsa Mesîh ji Xwedê hatiye. Lê ev nayê wê wetayê ku tu berpirsyariyê me ya mirovî nîne. Em di yek Selanîkî beşa didu dixwînin, piştî ku Pawlos ji wan re got ku Ruhê Pîroz yê ku di jiyana wan de xebitî û kir ku ew bawer bikin û werin ba Mesîh, Ez behsa hewldan û xebata wan dikim û dibêjim, ji ber ku ya birano, ked û zehmeta me tê bîra we, bona ku ji we ti kesî ranebin bargiranî. Bi şev û roj ew şixul in û me mizgîniya Xwedê ji we re waz da. Ev hewldan û berpirsyariyeke mirovî ye. Hûn şahde ne ku têkiliyên me yê bi we re, yê bi baweriyan re çiqasî pîroz, rast û bêqusîr bû. Xwedê jî şahde ye, me nîşan da ku Mesîh di nav me de hêviya rûmetê ye. Me wek yek komê ji hev hez kir û di navbera me de yekîtiya di navbera Bav, Kur û Rihê Pîroz de ye. Mîna ku hûn dizanin têkiliyên bavekî bi zaroyên wî re çawa be, têkiliyên me yî di her yekî ji we re wisa bû. Me mitirsiyê da wan, we xemrevîn kirin, me bona hûn li gora Xwedayê ku we bangî serwerî û bilindahiya xwe dike bijîn, teşwîq kirin. Gotinên Pawlos eşkere dikin ku mijûliya wan nesekinîne dema ku şahîdiya mizgîniyê dikin, lê wan berdewam kir ku alîkariya Korêntî ya ku mezin bûn û wan mizgîniya da wan ku hatiya nivîsîn. Her yek ji Korêntî yek bi yek deriya Xwedê da yê ku ew gazî padşahiya û rûmeta xwe kiriye bimeşin. Li vir berpirsyariya mirovî ye ku girîng e, lê her gav bi rastiya jêrîn re tevlîhev e. Mirov wê rastiyê nas bikin ku Cesûsa Mesîh tenê bi hêza Ruhê Pîroz e. Pawlos hevokek girîng got, Min çandin û Apolos ev da karê mirovan, lê Xwedê ew mezin dikir. Em dîsa prensîpê dixwînin, dema ku em rastiya Încîlê bi kafiran re parve dikin, divê em xwe bispêrin Ruhê Pîroz da ku ew peyama xilasiyê qebûl bikin.